Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana dibe rojekê İbrahîmê Edhem di sokaqê Besrayê de digeriya, dibe cemaetek grûbek însan hate balê, got Seyda ka hinek şîreta li me bike, we'za li me bike, nesîheta li me bike, hinek sualê me hene em ê ji te pirsin. Got ma sualê we çi ne? Got wela em dua dikin, duayê me qebûl nabin. Em dikin û nakin, em lezzetê, kêfê ji musulmantiya xwe nakin. Eceba tedawiya wê çi ye? Weya çima duayê me qebûl nabin, çima em tehmê ji musulmantiya xwe nakin? Dibe Îbrahîmê Edhem got qelbê we miriye. Got çima Seyda? Got çunku wextê însan deh tişta bike qelbê wî dimirê. Wextê got deh tişt di însan de hebin Qelbê însan dimirê yanî çawa ew eyna ku çawa pas digirê weya toz digirê wextê ku xwe dimeyizêne yek xweşik xwe nabînê însan jî wextê deh tişta dikê qelbê wî dimirê. Go masey de ew tiştê ku qelba dimirênin çi ne? Goya pêşî ku hûn Rebbê xwe nas dikin hûn zanin ku Rebbekî we heye, Xwedakî we heye, Hûn ji baweriyê bi wî Xwedayî tênin, lê belê hûn heqê Xwedê bi cî nayênin. Ew tiştê Xwedê emrê we kiriye, hûn tam olaraq wana bi cî nayênin. Ew tiştê Xwedê gotiye neke, hûn tam olaraq bi cî nayênin. Hûn heqê Xwedê bi temametî eda nakin. Ji ber wilo qelbê we miriye. Ya di dua dibê hûn kîtaba Xwedê dixwînin, hûn Quranê dixwînin. Mesela gelek însan hene dibê seyda ez rojê cizoka Quran dixwînim, hinek jê nîv cizûyê dixwînin, hinek jê hîzbekê dixwînin veya hinek rojê sê çar cizûa dixwînin. Îbrahîmê Edhem dibê hûn Qurana Xwedê dixwînin, Ema hûn bi Qur'anê emel nakin. Ew ayetê ku Xwedê Teala tê de emrê we dike, hûn wa emra bi cî nayênin. Mesela belkî vêga hûn bê, wela maşallah misilmantiya xwe tam dikin, tiştê Xwedê ji me re dibêje em tevî bi cî tênin, hema ez ê vêga yekê bêjim ku di vî welatê me de kêm însan belkî nînin jî. Mesela Xwedê Ezze we Celle di Quranê de dibê wextê mîras çêbû bidine keçikê xwe jî bidine kurikê xwe jî yanî behra kura jî heye behra keça jî heye ema wextê ku bav dimrê tê mêzê bira lev top bûn ew malê bavê xwe hemî leva kirin piçek nedane xweyê xwe. Ê di Quranê de her cara ku ew însan Quranê dixwînê, Xwedê Teala dibê behra keçê hevqas e, behra dê hevqas e. Wextê ku mesela xweh bê xweh behrayê hevqas e, Xwedê Teala di Quranê de wa ayeta ji me re dibêje, ema em wa ayeta di xwe de tetbîq nakin, em emel pê nakin. Xwedê Teala dibê we te'kulûne turase eklen lemmen. Yek ji bi sebebê ku Xwedê Teala rehmê ser însan dibirê, însan mîrasê nabê helal e nabê heram e, çi dike wê mîrasa aîla xwe dixwê û nabê wela ev heq kete stûyê min de. Yanî hûn zehf hij malê dinyayê dikin, hûn ayetê Xwedê Teala dixwênin ema bi ayetê Xwedê Teala hûn emel nakin. Ya siya dibê hûn îdia dikin, hûn dibê şeytan neyarê me ya, hûn neyartiya şeytan zanin, şeytan neyarê we ye jî, neyarê zarwê we ye jî, neyarê sûlela we ya. Heta roja qiyametê ev şeytan wê neyartiyê bi me re kê. Hûn zanin ku şeytan neyar e. Ema wî ji xwe re dixine dost. Yanî tiştê ku şeytan weswesê tavêjê qelbê we mese hirs e û kîbr e û mesela însan di qarşê însanan de xwe kubar dike. Şeytan dibê tu jê mestir î, bavê te jê mestir e. Weswesê tavêjê qelbê wî ew jî bi gotina şeytan emel dike. Erê dibê şeytan neyarê min e, ema wê weswesa şeytan ji xwe re qebûl dike û bi ya şeytan dike. Tê mêzênê her keş xwe piçûçiktir dît. Xwe kubarî kir, nabe ez jî ebdê Xwedê me, ew jî ebdê Xwedê ye, çi dikê riya şeytan meşênê. Dibê ji ber wilo qelbê we miriya. Ya çara dibê win dibêjin em hij pêxemberê Xwedê dikin, em hij Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dikin, ema win sunneta wî terk dikin, win riya wî terk dikin, win riya pêxember nameşênin. Ev jî sebebê mirina qelbê însan e. Dibê hûn dibêjin em hij cennetê dikin, em dixwazin bikevine cennetê, ema hûn îbadet ji cennetê re nakin. Yanî hûn nabê wela ka em ji xwe re koşkekê li cennetê bikirin, ka em bibine malê cennetê. Dibê Ebû Derda radiyallahu anhu got, pîreka wî gotiye de, Yaw got ev feqîrî bes e, em şepirze bûn, em îdare nakin, ma hema me di vê dinyayê de wilo di vî halî de bin. Dibê Ebû Derda radiyallahu anhu ji pîreka xwe re got, got xanim, got got tu bixwazê xilas bê gereke barê te xefîf bê. Goriya cennetê kaş e. Wextê ku barê te hebe tu di wî kaşî de nikarê derkevê jorê. Zemanekê ez xanîkî de bûm, wextê ku bi kerê firax tanîn, kert kete xwarê. Çima hingî ku ciyê wî kaşekî wilo nexweş bû. Ji wextê barê însan hebe nikarê di kaş ve derkevê. Ebû Derda radiyallahu anhu dibêje pîreka xwe dibê riya cennetê kaş e, gereke barê me xefîf bê. Sebir bike, înşeallah em ê gihine hedefa xwe, wî çaxî nîmetê Xwedê tev ji me re ne. Ji Îbrahîmê Edhem dibê hûn dawa cennetê dikin, ema hûn jê re emel nakin. Û hûn dibêjin, hûn dibê wela em ji cehenemê ditirsin, na gidî Xwedê neke em bikevine cehenemê, ema hûn hefza xwe ji guneha nakin. Hûn guneha dikin û hûn dibê wela em cehenemê jî ditirsin. Ê kî dikeve cehenemê? Însanê taxî, însanê ku ji rê derketine, însanê ku heddê xwe aşmîş kirine, ew dikevine cehenemê de. Wextê li vê dinyayê tu guneha bikê, tabî kî riya te wê cehenemê re derbas bê. Bêje dibê hûn îdîa dikin, hûn dibê wela em cehenemê ditirsin, ema hûn terka guneha nakin. Û hûn dibêjin hûn dibê mirin heq e. Ema hûn xwe ji mirinê re hazir nakin. Her însan zane ku mirin heq e, ema ji di dinyayê de gereke emelê salih bike, gereke îmana wî bi Xwedê hebe, emelê salih bike, tiştê baş bike, ema hazirî ji wê mirinê re nayê kirin. Ji ber wilo qelbê însan jî dimire. Û dibe win Bi eybê însana re meşgûl dibin, hûn bi eybê xwe re meşgûl nabin. Yanî hûn nabê wela yaw ka çiqa eybê min hene, di nava vê salê de min çiqa xeta kirin, di nava îro de min çend xeta kirin, em dev ji eybê xwe diberdin, ema em çi dikin, em bi eybê însana re wiraşmîş dibin. Em bi yaw min bihîstiye vî cîranê min halo kiriye, vî însanî halo kiriye, wa Stenbolê yekî halo kiriye, îş û gucê me behsa xelkê ye. Helbûkî însanê musulman gereke ya xêr biştexilê ya bisekinê. Însan gereke bi eybê xwe re muştexil bibe. Eybê însan wextê ku bijmêrê zehf in, xetayê wî zehf in, ji ber wilo însanê musulman wextê nexwazê qelbê wî bimrê, Gereke bi eybê însana re wiraşmîş nebe û dibê hûn rizqê Xwedê dixwin ema hûn şikrê Xwedê nakin. Wextê Xwedê Teala nîmet da însan gereke însan şikrê nîmetê Rebbê xwe bike. Dibê katiye ba Îmamê Xezalî gotiye ya Îmam ez feqîr im, ez şepirze me, wela hew îdara min dibê ka çarekê ji min re bîne. Dibê Îmamê Xezalî jê re gotiye, gotiye ku çavê te kor bin, nebînin û hezar zêrê te hebê, tu kîjanê dixwazê? Gotiye wela ber çavê min hebin ber hezar zêrê min nebin. Gotiye pekî tu ker bê û hezar zêrê te hebê, gotiye na wela ber ez ne ker bim, bere hezar zêrê min tune bê. Gotiye tu lal bê, dîsa gotiye na. Ê gotiye, Çawa tu şikayeta feqîriya xwe dikê, tu eyb nakê? Xwedê Teala evqa hezar hezar dane te, evqa nîmet dane te, tu şikurê Xwedê nakê. Riziq ne sadece malê dunyayê ye. Saxliq e, sihet e, afiyet e, huzûr e. Yanî gelek tişt hene ji mal çêtir in. Însan xwedênekê bobreke wî çê bi trilyona jê dixwazin malê xwe tevî di riya bobreka xwe de didê. Bêje gereke însan wextê Xwedê Teala nîmet lê kir gereke şukrê Xwedê bike. Wextê şikrê Xwedê neke qelbê wî însanî wê bimrê. Û ya sonê jî dibê win miriyê xwe diveşêrin û win îbretê ji wan nagirin. Hûn çine ser mezela hûn diveşêrin hûn dibê wela nexweş bû, wela trafîk qezasî kir yanî ser mezela her keskî çi koşekê behsa dinyayê dike, behsa tîcareta xwe dike, îbretê ji wê mirî nagirê. Helbûkî Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem dibê Uzkurû hazîmulezzat, ew tiştê ku lezzeta dimirênê daîma bêne bîra xwe, îbretê ji wê mirinê bigirin. Yanî Xwedê Teala gotiye her nefs wê mirê, her nefsa ku hatiye dinyayê wê mirê, ê naxwe çima em îbretê ji mirinê nagirin? Îbrahîmê Edhem Va deh madda ji wan re dijmêrê, dibê eger hûn vana biedlênin, wî çaxî wê qelbê we jî şîn bê. Xwedê Teala qelbê me bi nûra îmanê îhya bike înşallah. Xwedê Teala me di riya pêxemberê me de bidê meşandin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.